Mijareke herî giring e niha li Bakurê Kurdistanê. Min mêvanek heye birêz Zekî Êrmez, Parlamantarê Dem Partiye ji Şernexa Bakurê Kurdistanê dê digel me da bîtin. Birêz Zekî, êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24'ê. Ez bawer im tu di nava xwezayê Şernexê de bi me re li wi derê em ê gotûbêja xwe bikin. Destpêkê Kek Zekî yanî ev birîna daran, têkdana xwezayê Bakurê Kurdistanê taybet yê Şernexê ev bi plan tê kirin ji aliyê dewletê ve? Ez gelek spas dikim. Erê bi plan tê kirin. Yanî bi her tiştên ku tê meşandin bi organîze, bi sîstematîk qirkirinek heye. Bi plan derbas dibitin. Yanî ev plan bi parêzgeha Şirnex, li ser parêzgeha Şirnex û ez ê bêjim wekî hêzên ewlekariyê û gerînendeya daristana a ku di rê ve dibe bi sêalî ev plan û proje pêk têtin. Ji xwe ne hema ev 5 sal e xwezaya herêma Botanê ya Bakurê Kurdistanê tê talankirin. Ev rastî ve salan e ev qirkirin dom dike. Yanî wekî desthilatdariya dewletê rastî polîtîkayek a mêtingeriyê nêzîkî Bakurê Kurdistanê dibe, erdnîgariya Kurdistanê dibe. Bi her awayî talaniyek heye, bi her awayî talaniyek heye. Ji notê heta niha ev talanî berdewam dikitin. Ne alê ti zagonî wekî bi mevzuata ji tevdigerin. Hem li ser navê ewlekariyê gelek cara daristanên me hatin şewitandin û gelek devera tatin birîn û hem jî li ser navê wekî işte dewlemendiya ku li herêma me de bi taybetî li herêma Botanê de ji ber ku talan bikin bi şîrketên xwe re bi sermayedarên xwe re karsazên xwe re wekî qadên rantê tên dîtin û pêşkêşî wan tê kirin. Baş e. Berê Zekî. Temam, te got ev ji salên nûhetê ve. Yanî ev talankirine, têkdana xweza, jîngehê Bakurê Kurdistanê taybet yê Şernexê berdewam e. Yanî ev meşên we li dar xistîne. Ev çalakvanên ku dengê xwe bilind dikin ji bo dewletê, ji bo layanên peywendîdar êdî bes e têkdana xwezayî, bes e birîna daran. Yanî ev yek çareser e. Di wê baweriyê de ne ku dewlet guhdariya we bike, dewlet mesica we werbigire, êtî vê têkdana xwezayî rabigire? Yanî divê nevê divê têkoşînek hebe. Yanî ev salan e ji xwe ji bo nirxê xwe bi her awayî gelê Kurd rastî li berxwedanekê de ye. Yanî têkoşînek mezin meşandiye. Gelek bedelê giran daye. Ê li vê têkoşînê de jî elbettekî talankirina xwezayê ji cihê xwe digire. Yanî çawa ku pirsgirêkek Kurd li ez ê bijîm dewleta Tirkiyeyê de heye, ji ber ku ew pirsgirêk bê çareserkirin gelê Kurd li ber xwe dide, têkoşînekê dimeşîne, gelek bedelê giran jî dane. Ê li wê têkoşînê, li wê berxwedanê de jî tabîkî talankirina xwezayê tê kirin ku ew berxwedan, ew têkoşîn didome. Yanî ev salan e ji rastî ne hema ji bo ziman, ji bo çand, ji bo hebûn û nasnama gelê xwe, ji bo rastî xwezaya xwe jî gelê Kurd li têkoşînekê de ye, li berxwedanekê de ye. Yanî em ê va çalakiyan, va meşan em ê bidomînin jî. Yanî desthilatdariya AKP û MHP piştî ew plan û projeyan xwe yên rûxandinê yê 2015 û şûn de li ser hemû nirxên gelê Kurd meşandî û elbettekî baskek ê ekolojiyê, baskek ê hawirdorê jî li wê plan û projeyê de hebî. Ew ji çi bû? Tabîkî talankirin hebû. Wekî mêtingeriyê nêzîk bibe hem daristanên wê, hem dewlemendiya wê ya bin erd, ser erd talan bike. Niha li deverê Çiyayê Cûdî derek nemaye ez dibêjim konên madenê ê kumirê nehatî vekirin. Baş e. Kak Zekî. Kunê sara de lê kirine. Belê. Temam. Hîn dizanin niha. Li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê pêvajoyekê dest pê kiriye, ew jî pêvajoya aştiyê û çareseriyê ye û pêngavên baş jî avêtîne. Hem heta astekî Kurd ji vê pêvajoyê razî ne, hem jî Tirk û yan bi jin desthilat jî jê razî ye. Beriya niha Recep Tayyip Erdogan di axiftinên xwe de got, Îtir Kurd û Tirk bira ne, Ji vir şunda em ê stranên birayetiyê bi hev re bêjîn. Û niha komîsyonek heye li Tirkiyeyê di nava parlamentoyê de ji bo proseya aştiyê. Hin jî parlamentarên dem Partiyê ne, di nava parlamentoyê de ne. We dengê mezlûmiyeta Şernexiyan negihandiye vê komîsyonê ku bi rêya komîsyonê, bi rêya parlamentoyê lobiyekê dirust bikin, êdî bes e. Ev zordariya ku li Şirnexê tê kirin yan têkdana xwezayê û ava Şirnexê tê kirin, darên Şirnexê tê kirin. Yanî ev pêvajoya ku hatî dest pê kirin heta niha em wekî rêxistin bi hemû saziyên xwe ve em nava gelê xwe de bûn. Bi hev re me ev pêvajo nîqaş dikir. Bi hev re me civîn pêk danîn bi gelê xwe re pêşniyarên wa Gelî û gazindên wa, daxwaz û xwestekên wa elbette ki me bistand. Me wekî rapor me pêk dianîn. Hem li her du muhatabên ku ev pirsgirêk bê çareserkirin li her du aliya re jî rastî hatine şandin. Ji ber ku ev komîsyon Ji ber ku pirsgirêk bi awayek aştiyane bê çareserkirin, ew girî û gazind, ew daxwaz û xwestekên ta bikî gelê Şirnexî herêma Botanê jî ji bo we hatiye şandin. Wekî lijneya me ya ku li wê komîsyonê de ji cih digirin nûnerên me elbette kî ew dizanin we xwestek û we daxwaza. Lê em vê eşkere dibêjin yanî pêvajo erê erênî em dibînin, komîsyona hatiye avakirin em erênî dibînin. Yanî ji ber ku kuştin nebe, ji ber ku ev şer bi dawî bibe, em wekî gelê Kurd li erdnîgariya xwe de azad bijî, gelên Tirk re bi aştiyane jiyan, jiyanek birûmet em pêk bînin. Em ê hewl bidin ku ev pêvajo dom bike. Ev pêvajo ber bi serkeftinêke vê biçe. Lê belê, lê belê eger ku aştiyek hebe gelek bi hemû nirxên gelê Kurd re ev aştiyane pêk bê, ev aştî pêk bê. Li xwezaya Kurd re jî gelek aştiyê pêk bînin û talankirina ku li erdnîgariya Kurdistanê de pêk tê Elbette kî kêv kî vê dike, kî berpirsyariyê vê ye gelek çi salên derbasbûyî ji bi dahê gelek hesab ji wa jî bên pirsîn. Ez dîsa dibêjim çi ku talankirina tê kirin ji derveyî zagonê ye, ji derveyî mevzuatên dewletê ye. Yanî zagona mêtingeriyê li erdnîgariya Kurdistanê de tê meşandin. Elbette ki ev nayê qebûlkirin. Gelê me ji nerazî ye. A niha îro me şi girseyî me pêk anîn. Hemû nûnerên ez ê bêjim rêxistinên me tevil bûn. Bi hezaran kes tevil bûn. Em niha tîne deverek ya herêma Besta li wê derê em niha nobetê de ne. Yanî rojek nobet em ê bidomînin. Ev nerazîbûn yê bidome jî heta ku ev talanî hebe. Heta ku ev şîrketên sermayedar yên ku karsaz li ser xwezaya me talaniyê pêk tînin û wekî bin erdiya me, dewlemendiya me ev dizî û ev talanî berdewam bike, em jî li ber xwe bidin, em ê tekoşîna xwe berdewamtir bikin. Tê xuya kirin ku pêşvetir Zor baş e kak Zekî destê te xweş bin. Demokratîk saxtir bî. Kak Zekî gelekî spas, gelekî xoşhal bûm. Birêz Zekî Êrmez, Parlamantarê dem Partî ji Şirnexê li gel me bû.